Ê bi Xwedê hetanî saet çarî êvarê, piştî saet çarî êvarê em ji gund derkeftin. Ê bi Xwedê aîlê me 14 nefs bûn. Bi Xwedê min li terembêla xwe de bûn em derkeftin pa vêca gundî jî hemû herêkî ji halê xwe derkeft. Wextê em derkeftin em gihane mevreqê, em gihane vî mevreqê Hirdan, mevreqê Hirdan hî misafik em keftine tê lofê de terembêlekî ji alê gola ve hate me. Xwedî terembêlek ji alê gola ve hate me rêj me bir. Weke li pêşiya me fetilî. Rêj me bir û em terembêla berî himiya girtî bûn. Bê kesî ket ser terembêlê bû terembêla wan hev çendî bi ser terembêla me dikeft. Zilamê min malî Zaktaş wa û zarên min himiçkî tê de bûn û vêce çend gundê ditirê jî girtîn himiçkî li dû me bû. Bi Xwedê rêj me birin, weke rêj me birin pavêce zilam danîn û Xwedê zilam bi sefhê kirin û erz û eyal bi sefhê kirin. Dê du kurên mî cihêl bavê wan ve bapîrê wan ve heme li vê mevreqê de bije iş me birin. Mamê min li gund de mabû pa hineke ku jî hat giha wê derê û ew mêr heme li wê derê bi sefhe kirin erz û eyal birina Tilehfer. Em min birin seytera me şibabîk, seytera me şibabîk jî gotin di ka êkî zêr vê re dira vê re guherin goka wî jî bidene me. Xwedê çî hebû ew jî birin. Em gihandina Tilehfer. Ji Tilehfer sê rojan tê de man. Piştî Tilehfer min birina Badûş. Li Badûş teqrîba neh roja deh roja em li Badûş man. Ji Badûş em vegerandin. Ji Badûş em vegerandin sê qîçî mî cihil bûn ew jî dezî min girtin. Em min birin seytera me şibabîk, seytera me şibabîk jî gotin di ka êkî zêr vê re dira vê re guherin goka wî jî bidene me. Xwedê çî hebû ew jî birin. Em gihandina Tilehfer. Ji Tilehfer sê rojan tê de man. Piştî Tilehfer min birina Badûş. Li Badûş teqrîba neh roja deh roja em li Badûş man. Ji Badûş em vegerandin. Ji Badûş em vegerandin sê qîçî mî cihil bûn. Ew jî dezî min girtin. Ji wê derê em anîn em vegerandin gundikî Kesr el Me'rab. Li Kesr el Me'rab teqrîbe du heyva em man. Li wê derê jî dîsa carê wiha gerihan ku dê ka ji vê derê rakin bibine Sûrî. Ji wê derê em rakirin em birine Sûrî. Em birine Sûrî em birine a Reqayê. Ez û çar kurikit ba min e û bûka me û kurikê destê bûka min ya. Em heyvekê li wê derê man û Xwedê kurek dayê tê. Û ji meha min ya em birine Tilehfer em birine Reqa. Ev Xwedê em birine Reqa bavê salfa dirêj e nayê gotin. Ev Xwedê xurfeke qasî vê ya. Xwedê hineke hesab kir sed nefsî tê de bû. Sed nefsî Xwedê qevê nabû ez dibêjim a qevê ye. Xwedê min hinekî sihal sê çar roja esbuekî tê de man û Xwedê hatin dîsa taliya me yê jî veqetandin. Hatin bûka min bi kurik ve jî ji min birin. Pa min got tiştekî destê min e ma ez li dû çûm min got çi bi serê van hat bere min jî bera jî mirina mû vî kurkê ê du heyviya vêk re ye we bavê wî jî dezî min girtin. Xwedî derê reşaşê da min got te divê zê te niha kujim te divê tê vegerî. Pa çar zarokê kiçik jî bi min re bûn ew jî li dû min girîn ez li dû zarokê kiçik pas vegerandin. Ew pîr jî dezî min girtin û ez bi her çar zaroka ve bi Çar pênc jin neh deh jina van veqetandin. Dê vir daw em qulpa axir ez bi her çar zarwa ve keftim malekê de. Piştî bi her çar zarwa ve jî keftim malekê. Pa salfa sê sala dirêj e nayê gotin. Xwedê carê navê teswîrê wan li meqera we zeandin got her çar zaro jî li ber biêne. Her çar zaro jî firotin. Bi Xwedê nihanê elhemdellah her doy kiçiktirê hatine bi Xwedê her doy dê îşte bi tir îş nizanim çi pê hatin. Û bi Xwedê va teswîrê wan hinika ji me re anîn ew teswîrê girtînê bi wan teswîra firohtîn. Niha ew teswîrê li ba xwişkê di wan in e. Bi Xwedê pa ez bi tenê mam li malekê de zalba jinkeka Siûdî bûm digotinê Um Ebdella. Du sala ez li mala wê de mam. Ez xedama wê û zarê di wê bûm du sala. Piştî du sala Xwedê rêberî kir ez li aîlê xwe vegeriham. Û bi Xwedê a bi zehmet e û li hêviya Xwedê. Wê Xwedê nî nihanekî çar kurên me bi bav û bapîrê xwe ve mane. Û niha elhemdela em heft li vê malê de ne. Sê qîçîn min ji Mûsil baz da. Êk jê ji xwe re zewiciya, di dot ba min a û bûka min bi kurekî xwe ve û du kurkî kiçik in jî. Xwedê ne serwer e, hawa xêr ma van êk nîne. Di pabûyê Xwedê nî her du kurên me cihêl bavê wan ve li wê gora kom de girtin. Ew ê Xwedê nî cihê tê de girtîn bû. Û bi Xwedê ên mala xalê me Bi Xwedê ya ji te re bêjim ji bîrê dikem, bi Xwedê ji behrê dikem heft hebûn li wê derê. Î cihil. Û bi Xwedê ê û bi Xwedê ê kurmamên min jî Xwedê ev sê li vir û di do di wir bi Xwedê pênc kurmamên min jî bûn. Û bi Xwedê gundî jî him birayê di me bûn. Him cînar bûn û kurê xwişkê zilama bûn, kurxwarkê zilama bûn û Ew jî gundiyên me bûn û êzidî heme wek birayê di me ne. Bi Xwedê tiştên pê rehet diben heke wê digîn va îk ji destê van kafira hat wê deqîqê em rehet diben. Heke ji kî erdî Xwedê hat wekî zaroyê di me ye wekî birayê me ye. Ê bi Xwedê ez behre dikem êkî yan ji deh salî ê tê mesel ew ê niha li wir mayî. Ez behre dikem êkî yan ji deh salî bû êk hevbû sala duwazdeh de. Na ma hî nehatine herduên mezin ew ê zî dibêjim êkî yan ji deh salî êkî keftî sala duwazdeh de ew hî nehatine. Û êk jê Ez nehatibûm hata ez nizanim li 2015 yek jê giha ehlê xwe. Ez a li wir bûm. Û ê di tirê sê sala û şeş heyva di destê de ez de ma. Ev ê nihanê yek jê î teqrîbe kefte sala şanzdê de hatî. Û yek jî di sala duwazdeh de ye. Ew ê di kiçikê de hatîn. Wextê em vêg re girtîn, erz û eyal bazî weka min gote te ay cihê mezin li vir veqetandin, ew ê li di her êkî ço cihikî. Kitek li ba kitekî nema. Ew medresa, ew mala mezin a di weka li mesrehekî de bû. Li wê malê de em hemû jê qut qut kirin. Û ez û her çar kurik vêg re keftin malekê de. Pavîce nayê gotin himê a dirêj a. Vêce ji wê malê em no derkeftin em çûne malekê de zavrabûn ew zarok li ber biê danîn û her êkî li halê xwe yekî kirî. Niha ez bêjim heta navê êkê mêstirê Emced bû ew êkî ji vê dera dê min navê di wan xwe panê di wan ji bîra kira. Lê bi xwedê ez nizanim kî der bû. Ew we ço wir û ê ditirê êkî digotin ê du wî re dibêjinê Enwer êkî kirî digotinê Emîr Ebdilezîz êkî ji Tebqayê kirî. Bi kuta hemik hatine firotin. Heta Seydo emrê wî Akama baz da salek û çar heyv bûn. Teqrîbe salekê li ba min ma. Îş emrê wî şeş sal bûn. Îltê dêla min de bû, ji dêla min hilgirtin û ji birin ji xwe re firotin. Ay bi Xwedê. Aqilê wan î qenc bû heta di ba min bûn. Î pa vêca êkî heşt sala î li malekê de bê dîm êk bide rizînê aqilê ji kî zilam çawa bû. Bi Xwedê heta di ba min bûn di qenc bûn. Pavî ce ji ba min birin. Bi Xwedê roja ji ba min birîn heta rojî ev ro nehiştin ji tû bêhnim. Yek ji ew ê digotinê Enwer carekê min dî. Şeş meha ji min qut kirin û carekê ji çûma balê. Gotin kir nayê rabûn telef carê min got zê dîsa serkî lê dem ya zê bi telefonekê vê re peyivim got ne got kir nayê tû da kurê xwe bibêhnê. Got aqilê wan xera dikin. Nahêlanim bêhnin. Xwedê me tû nedîtina. Ev xwedî selfa wan a qenc bû. Carna sowe digîm heke sax bûn niha berim mal hat bûn. Ê vê cef xwedî ê dibê lê pirsin. Me divî tiştê ji destê we bê tiştê hûn ji me re dikin. Hema. Bavê wan bi duwava li vê di mevriqî hate girtin. Heke sax bin Xwedê bi saxî li me vegerînê û heke ne sax jî bin Xwedê heqê me bi heqî bibe. Hemake û herdokê kiçik li me vegerihabûn qenc bû. Cêrê di van zaroka bigerihîn, di van dak û xûşkê destê DAIŞ bigerihîn, bi Xwedê hî hî qîç mana, jin mana, bi Xwedê heme mana, bi Xwedê niha qîçên mala xalê min û bi Xwedê qîçên min hûn hî di dojê mana û bi Xwedê ji zarên min bitir pêşmika wan jî nîne. Î id bê guhdan in. Carê vê peyvê hek hûn kariban, vê peyvê dûr biban, carê di van zarokê destê kafira bigerihin. A çoyî ço, Xwedê heqê me nehêlê û Xwedê heqê me bi heqî bibe. Bes carê li vêya mayî bigerihin. Beriv zarokê vegerihayî rizîl neben, ev zarokê destê wan de mayî bere nedî min têxsîr bin. Tiştekî ji destê we bê. Me divî hûn bigihînin cihikî hûn li vê kempê bigerihin, carê vê kempê jêk safî kin. Ev dîmê wiha bê, ê rabin ê wan îninê cihê wan gerihinê wan vegerînin Mûsil. Niha wiha hûn hewar nakin niha û vegeran ber Mûsil. Îba vê cih çi bi zarokên me hat, çima zarokên me dibê xwe îne? Ê pawaka em nekeftîn destê DAIŞ, elhemdela du kurîn me xurt bûn, ji xwe re dişixulîn, ji xwe re ser mislaha bûn, ji xwe re ser şixul bûn, bavê wan bi xwedî bavê wan ney mezin bû jî wek wan xurt bû, î ser şixul bû, her du her çar zarokê me dijî, bi xwedê sê jê li medreseyê bûn. Bi xwedê qîçin qîça min niha ve veger heye kiçiktirê, bi xwedê taliba sefa sêya min taw esed bû. Bi Xwedê maşella halê me xweş derbas dibû. Bi Xwedê hema ev mal ba, bi Xwedê ev mal çêkirina wan a. Bi Xwedê ke ne wan ev mal vêce ev bi Xwedê heta bi vî seramîkî bi Xwedê şuxlê çend şuxlê li vê malê de bi Xwedê him şuxlê ê her do zarên mê cihil û bavê wan û bapîrê wan e bi Xwedê bapîrê wan jî bi kêrî şuxulê dihat. Bi Xwedê bi çêkirina vê kepirê ya tu dibênî bi Xwedê eyalê min bi destê xwe çêkire. Xwedê hîja li erdê ya. Ew ê Xwedê şuxlê ma. Elhemdella şuxlê ma yê qenc bû. Ê ba vê ce nihanê ez vegerihama vê malê. Ê ba bi Xwedê serwerîk nîne bi Xwedê nihanê heke zil kêlok fêkih eyrî min bi Xwedê êk nîne çê ji min re bînê. Ba vê ce niha aq tu çi dibêjî halê nihanê. Bi Xwedê halê me yê bi zehmet e. Ev vê ce niha ev ê di mala xalê me ew ên gundî ne Xwedê û Rebbil Alemîn Êzîdiya hemî têk de bisitirîne û gundikê me û dost û guhdara jî. Elhemdellah hî xêrxwazin nêv me de mane. Ev Xwedê pavane gundî we digîn hek haca te bibê bi te re pêlekê bê bi tiştekî bê em ê ji te re serrast kin. Ê pa min e zilam jî bi zehmet e dîm hevalê xwe jî aciz bike. Ev wî Xwedê niha serwerek nîne zarokekî şanzdeh salî ye ji duh re çûye mala xalê xwe. Pa min got kurê min tu çoyî kiyê ji mar gehê van dikanê di vê derê. Ê pa bi Xwedê halê nihanekê hek ma dilê xwe da van zarwa ji halê êxsîriyê pîstir bû. Bes ez a dilê xwe nikarim dem van zarwa ez ji van zarwa rey guh deme xwe. Ez karibim van zarwa xwe yîkim. Çar xort bav û bapîrê wan vedigirtî ve nav zehmet e. Evro ê kiçiktirî ê di sala hijdê de ye. Ê li wê derê mayî hekey sax bê. Pavê ce xelefa me têk del Xwedê. Ez a mecbûr im ez guh bidem van zarokan. Ev Xwedê re tevê reaya jî ji ma re çênekirine. Pa vî ce va ev hikûmeta merkezî tiştekî ji ma re nake. Vaya Kurdistane jî pa bi Xwedê ew jî tiştekî nake ya. Wela pa rast bûm xweyî kirin. Ev Xwedê êk tiştekî nake. Dê nihanekê em hev hev nefsê li vê malê de. Ev aqilê te bê xwarin û vexwarin dieyîşin. Ew zarokê kiçik tiştkî nizanê nabêjê ka rifa. Nabêjê mala bisiş min re divê. Îba Xwedê Xwedê rêberiyê dike. Û Xwedê hêviya ma awa carê Dengê me bigihînin cihikî li vanê çola raban, van hesta bi temametî rakan, rastê li vê derê rakirin û rasta çonê diqinê rakirin, êkî cihkî nehlin, himiçka rakin. Ê sax Xwedê bi saxî li me vegerînê. Ê çoyî jî Xwedê heqê wî li erdan nehêlê, em bibin ji xwe re di axa zehmana vêşêrin. Û êkî sax lê bigerihin van cedha, van qîça, van jina, van dak û xwişka ji destê kafira xelas kin. Êka li malekê de mabê, pap Xwedê heke carê hikûmetek rabû ser herê beyin bê. Ê pap Xwedê êk li halê me ranabê.